Navê min Mele Brahîm e. Lawê Xelefê, lawê Mihemed e. Em ji Dikûkê ne. Gundê Ûsbê Îsa. Em hatin, ewil em hatin çûn nav Azîza. Em li Mûsaqutkê bûn. Piştî Mûsaqutkê em rabûn çûn Sindoqlî. Sindoqlî ew jî gundê Azîza ye, em li cem wan deh 12 sala em man. Cotkarî bûn, birayê min û lawê apê min û pismamê min li wir bûn. Ez derketim xwendinê. Min xwend. Min li Tilêlûnê xwend li cem vî şêxî. Li cem wan sê çar sala ez mam. Piştî wî em wica çûn Alî Milan. Piştî wî em wica çûn min li Amûdê jî qismekî xwend. Xalit li cem Seydayê Mela Ebdurezaq. Anha li Tirkî çûyê rehmetê û li Tirkiyê. Li wir me îja jîna xwe derbas kir, ez li havînê ez vedihewiyam li birayê xwe, em dihatin, em havînê dibûm melê gunda, ji bona wek me li wira got, li wira ji bona kitêbê me û ji bo çekê me me ji xwe meletiya Remedanê dikir, zekata me, fitrê me didan me, me ji xwe pê exrad mexradê xwe dikirî, me meha xwe diqedand, dibû meha niha me dest bi xwendinê dikir, em diçûn ciyê xwe, ciyek me lê cem seydayê xwe wek Giêt, Girmeyîr, du sala li Girmeyîr mam min sê sala min li Giêt xwendiye û salekê jî ez Xalit mam cem seydayê min li Ebdurezaq nêzîkî Amûdê ye Xalit li cem Sinceqa Hec Se'dûn e. Bi Xwedê li wira me derbas kir wextê xwe, piştre ez zewicîm, piştî ez zewicîm ez bûm îca bûm melê gunda. Ez li Sefer mam, ez salekê cem Mala Tahir Beg mam, du sala cem Ebasê Silo mam, ew jî Xelecî ne û cem wan û piştre ez havînî îca piştre ez hatim piştî meletî û zewicîm ez hatim Dirbêsiyê, me rabû ji xwe re çend quriş peyda kir, ez bi dostar çûm Helebê, derbek du du sê Min ji xwe pê eyîşîm 23 sala min dikançîtî kir û min rabû perçak erd kirî. Hinek erd min kirî, erdê Mihemed Beg lawê Cemîl Paşa min ji wî kirî Mihemed Beg. Mihemed Beg musaedak mezin bi mir kir, zarokê min şandin Rûsya bi wasîta Fuad Beg lawê Qedrî. Wextekê bû di berlimanê de bû milet wekîlî yanî bû çi? Bi erebî dibên çi, bi kurmancî dibên çi, milet wekî yanî bû li Şamê rûnişt, ev dîrekanê Dirbêsiyê, ev dîrekana giş Fuad Beg anîn. Ev amûdê kehreba Fuad wê çaxê milet wekîlî bû, li Şamê bû, wî daw kir Dirbêsiyê newirand, ew bû sebeb Fuad Beg lawê lawê Qedrî. Fuad Qedrî. Ê piştre li vira mam dikanê mam dikan min şixulan ez mam qederekî temam nema ez yextiyar bûm nema û karî bûm min terika. Ez malê rûniştim zarok jî xwendina xwe xelas kirin vegeriyan hatin yek jî doktorê Mihemed Îsa doktorê etfala yî Silêman Seydelî yê way Seydeliya wî mewcûd e Ebdulbaqî mihendiz e ev Cemîlê çêkir. Rê mêj xwe çêdikir. Mihendizê mihendiz medenî bû, doktora pê re bû. Aniha li Berîtanyayê. Li wir ay zarokî wî dixwînin, lawî wî doktor dixwîne, keşka wî seydelî dixwîne. Li wir li wir dixwîne. Li wir ayê. Ew bi xwedî ez jî bay di xaniyê wî de me û ez bê xanî me, ez rûniştî me û min teqaud kiriye. Zarok dişixulin. Îşeta me dibe elhemdulillah. Baş e. Îşê me dimeşe. 15 salî bû me dest bi xwendinê kir kitêbê biçûk ê binî xayetê û û izî û bîna navê wa kitêbê nehwê ê şerîetê xayet bû Ibn Qasim bû û ma îane bû îanet talibîn ew jî kitêbê şerîetê mezin in du cild in me xwendin û piştî kitêbê me derketin jor Ji em derza bin xwe digot û ê ser me re jî derza me digot. Me ê bin binya xwe me derzê wan dida û wan jî derzê me dida. Ji bi vî hawî îş dimeşiya. Emrê min bû 22 sal teqrîben ez zewicî. Piştî xwendina xwe min nema xwend. Piştî ez zewicî min nema xwend. Ez ya bû meletiya gunda min kir a daimî. Ne meha Remezanê daimî. Li sefer mam. Û sarekê li cem mala Tahir Beg mam, sarekê du sala cem Ebasê Silo mam. Wan ji gunda bûn. Pişeta xwe me vî hevî derbas dikir. Gundê me, gundê me gund tune. Em li cem merivê xwe bûn, birayê me, lawê apê me, pismamê me erd dabûn wan, cot dikirin, hasila muxtar didanê. Em li cem merivê xwe bûn cem Ûsbî Îsa, Dikûkê, Delawiyê. Anha Xaniyê me jî niha li Delawiyê ne, em li. Merivê min, birayê min, ehlê min giştik li Delawiyê ne. Navê gund biçûk e. Gundekî binya Dikûkê ye. Gundê Birîwî Hecî Se'dê. Em li wira bûn, me mala me li wir man. Lakin min meletiya gunda dikir, ez li wan venedihewiyan. Karê min meletî bû, xwendin bû. Me îşeta xwe dimeşand. Elmandinê em 12 sala me xwendî, hinek ji vir, hinek ji vir me didan ser hevdû û helbestê me jî me li kitêba nerî me ji xwe dixistin defterê xwe, me ji xwe qeyd dikir, deftera me heye niha a şi'ra, a a şêxatê heye, ê cegerxwîn tê hene, ê memozînê tê hene, ê melayê zîrî tê hene, defterek û ji vê mestir e wek vêya yî. Ti jeyî giştik ê wan in bi destê xwe neqil kirine, me ji xwe dinivîsandin, me dixwendin. Îca şi'rê erebî, hinek şi'rê erebî hene biçûk in, me me hafiz dikir ser zêhnê xwe, me me ji xwe dixwend. Wek bêje ê Mecnûn Leyla, Yeqûlûne enne Leyla sewdetun hebeşiyetun we lewla siwadil miskî ma kane galiya. Divê heger ne ji wê reşbûna wê bi wek a miskê baya ne buha bû. Ema reşbûna wê wek miskê kêfa min jêr dihat, Mecnûn gotiye. Cegerxwîn me nas dikir, însanekî şair bû, şairekî kurda bû, însanekî qedîr bû, gelekî jêhatî bû. Derbkê îctîmaek li mala Ûsib Axa çêkir, qedîm li zû de yê. Em cem wî rûniştin, wilo ji xortan re marîfet rê wan dida, îşmê rê wan dida, digot ji qewmiyeta xwe hez bikin, ji qewmê xwe hez bikin, ji miletê kurd hez bikin. Tişt miştê wanî û di daweta Hemîdê Derwîş de Hemîd Silêman, Ustaz Hemîd de ew jî li Qermanê derkê îctîma dîsa çêkir û lê bi hewyan ji wan re peyivî ez jî wê çaxê hazir bûm du caran min Cegerxwîn pê rû min dîtî. Cegerxwîn îctîma bi xorta çêdikir ji bo qewmiyatê ew hîn dikirin yanî dielimandin. Ew serwext dikirin. Tişt min ji wan re digotin kêfa wan ji Cegerxwîn re gelkî hat. Îca gotî halê me kurmanca ev e dê em çilo serbest bibin. Halê me kurmanca ev e dê em çilo serbest bibin. Ya me çawa serbest wextê em ji hevdû hez nekin, kêfa me ji hev re nê û em bi hevdû nebin yek em ê herin rojê yek bi yek. Ewî gotî ha gotî em nebin yek xelkê dijminê me bibin yek bi yek. Tiştmiştê wanî ji xortar digotin xort şeceandin. Welleh min bi çavekî rê nerm digot însanekî Yanî baweriya me re pê tê rêberekî Kurda yî însanekî xelkê şiyar dike. Gotî hilde zû dest û mil pa te lê xin ji dil. Va yekî tê ji sera ser sera ser sera. Tîp û kom gotine gêş teng û top bidine pêş vaye duj min revî her ne wan her ne wan. Şimştê wanî ji me re digotin kêfa me gelkî jêr dihat. Însan wilo şecaet dihatê û hemaset dihatê. Erê bi Xwedê. Wextêk cenazeyê wî hat, Mele Mistefa û Hecî Ereb li Qamişlo bûn. Ez tenê çûm. Çûm pêşiya cenaze, ez çûm gura me her du dîtin. Got kî heye qesîdê Cegerxwîn bêje ji bo alem bihe bi meşê hatin. Hingî alemê Mensûra û cemaeta xwe, heyeta xwe derketin pêşiya wî, bi meşa însan heft saeta giha Qamişlo. Tirba wî, tabûta wî ji bin gula û şekir de hingî davêtin ser ê du tebeq davêtin ser wî. Îcar got bêjim wela ez bêjim miletê me hene wê êvarî min di kewçûka xînin wê stêrka rê min bide. Li vir Ebû Semîr hebû û Ebû berî Ebû Elî bû. Me got got na were bi ne nêzîkî wan nebû nekevê yî nebêj. Me got ji bo alem bihede bê va cenaze hat bira hebkî wensa wan bê sebra wan bê nehiştin Hecî Ereb û Û Mele Mistefa nehişt. Got na, madem ku nigê tê têkeve kewçûka û tê stêrka bimîne nehewceyî. Nehiştin stêrk. Na dewletê qebûl nedikirin qesîdanê Cegerxwîn û Kurmancî qebûl nedikirin memnû bû. Radyoya kê bidîta ew radyo dişkenandin. Digot radyoya bi Kurmancî gerek hûn vê nexin. Memnû bû. Zulmek ezêb bû. Eh, va Sêdayê Şêx Mehmûd Ew Sêdayê Şêx Ehmed ev terîqa Neqşebendî ji Zozana anîn ji mala Hezret Norşînê, navê gund Norşînê. Ji wir anîn îja Şêx Ehmed Elikiyê, eslê xwe Elikiyê. Du qewm hene, Elika hene û û û mala Haco ji wan duê navê wan çi ne? Navê eşîra wan min reh min ji bîra kiriye. Eşîra Haco û Elika dijmin bûn qewmê çiya şer şer dikirin. Îca Şêx Ehmed bi xwe ji qewmê ji qewmê Elika yî. Eşîra Elikayî. Seydayê Şêx Mehmûd ji zuriyeta Seydina Umer e, Umerî ye. Terîqa Neqşebend anî bira Şêx Mehmûd li Tilêlûnê rûnişt. Navê gundî wî li Tirkiyê Qerekoyî. Înca Şêx Mehmûd li vira feqe xwedî kirin, melcem wan dixwendin û Şêx Mihemed Îsa însankî alim bû, layê wî bû. Sê layê wî hebû, Mihemed Baqî û Mihemed Eşref, Mihemed Îsa. Ew her sê jî çûne rehmetê û li Şamê veşartin. Sêdayê Şêx Mehmûd li Şamê nexweş ket rabû li wira wefat kir li qebra Mewlana Xalid veşartî sala 1952 da de wefat kir. Sêdayê Şêx Mehmûd ew Şêx Ehmed bi hev re em Neqşebendî terîqa Neqşebendî anîn vira. Vî welatî dagirtin her du sebeb bûn. Şêx Mehmûdê Qerekoyî û Şêx Ehmedê Xeznewî bi gundê xwe tên xwanê kirin. Eva gundî wî li Tirkiyê Qerekoyî li vir Tilêlûn bû û ewaya jî Xezna marûf. Gundî wî Xeznayî, Şêx Ehmedê Xezna. Vaya vaya a a Seyid Eliyê Findikî. Seyid Eliyê Findikî însanekî seyid bû û jer kitêbek çêkirî. Gotiyê min dîtî Min dît yek hat ji der da, du sê hêkê di dest da. Gotî Seyda ketim bextê vî xanî, tu kitêbkê niviştkê çêke ber eyanî, niviştkê ji bo çava çêke. Çêleka min ji do pêr ve nebane, tê niviştkê jêr çêke ber eyanî. Seyda nivişt jêr çêkiriyê dayiyê. Çûyî malê, serê çêlekê bi girê dayî, çêlek gerek li ser golka xwe bisekine, nesekinî. Gotî di nava rîx û pîxê de şev û roj nivişt û çêlekê çi bi ser hev anî. Yanî vala yî, nivişta wî vala çû, menfîet nekir. Di nava rêxê de serê wê giştik, serê wê girê dayî û xwe di nav rêxê dide. Me dîtî yek ji wê dihatî, du sê hêkê di dest da. Gotî Seyda ketim bextê vî xanî, ji do pêr bi kurkê min têşi bê hal e. Tê nivîskê jê re çêke ber eyanî. Gotî cinna derbek lê dayî, mele dibêje. Gotî cinna derbek lê dayî, ez î wî cinnî bigirim, bi tezîm, bi fetsînim, bi xenqînim feqet î ser peran e. Tu pera bide, ez ê lawê te rehet bikim, ji cinna xelas kim. Îja Seyda dîs li xwe vegerandî, gotî ew melê bi bi kaxeta û bi nivişta û û cinna bigire, bibin qurban ji bo şêx û melan wana. Bibin qurban ji bo şêx û melan in, dera şêx û mela lê ew gedan in, gede zarok in. Hinek jê zirşêx in, hinek jê zirmelan in, ê ê vî karî dike. Avêtî melê pera û melê nivişta hawa mawa çêkirin. Gotî bibin qurban ji bo şêx û melan in, dera şêx û mela lê ew gedan in, hinek jê zirşêx in, hinek jê zirmelan in. Evî camî re ev çêkiriye. Evaya dên evaya Memo Zîn e. Memo û Zînê wextê ji hev du hez dikirin, Mîrê Bota rabû Memo girt, piştî piştî ew çîroka ji wan re gotin bi setrenca lîstin, girt avêt Zindiyanê. Zindiyan bê derence yê, bi werîsa xistinê yê. Derence tune. Şikeftê dixinê yê. Îja ez bêjin dît. Dît gi dilê wan heqîqî di hev de heye ji xwe xwe go gozînê. Go here eger sax be min da te. Divê zînê çûyî li ser xwendiyê, du sê şi'rê xwe gotine, Memo rabûyî li qûn rûniştiyî du pey bi hev dûr kirine û dîsa bûyî. Û dî nigê xwe lê xistî gotî qûm ya ceseden nefextu fîhî. Gotî min pif kirê yê nigê xwe lê xist got rab ser xwe. Rûnişt pêr peyivî û ket bi temamî îja mir. Îja bekwa ewan di orta wan de xerabî dikir nehiştin bigihê hevdû. Îja roja qiyametê wê dergevan bi ji wan re. Wê bigihên hevdû û îja bekwa ewan wê bi dergevan bi ji wan re ew ê jî bi sebeb wan here cenetê. Îja zînê ji beko ji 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 me mor gotî, gotî ez hêvî dikim nekin enadî derheqê vê menbe û fesadî. Roja ku ewî hub da hebîban, hingî ewî buxd da reqîban. Roja ku du du ji hevdu hez bikin ê sisiya wê bê gelo ji bo çi ji hevdu hez dikin? Ji bo diziyê yî, ji bo kuştinê yî, ji bo xerabiyê yî. Nabê wele ji hevdu hez dikin kêfa wan ji hev tê biratîn in, birê hev in, dostê hev in, wê tişkî din xerabiyê di orta wan. Beko jî di wî hawî fikirî. Got Xwedê vana bigihêne bû nanê min namîne. Hema a baş ew ez xerabiyê bikim nehêlin Memo û Zînê bigihên hevdû û nehiştin bigihê hevdû. Divê rokê mîr derketiyê dîwana xwe birî çûyî nav bexşakî, bexşe, mîrê Bota. Navî wî Mîr Emadeddîn e. Çûne Zînê daketî ji koşka xwe daketiyê hatiyê Memo rûniştiyê li dîwana ba birê wê. Ji xwe. Peyv û laqirtî kêf mêf kirine, dîtin hema ketin devê derî. Derî jî hebek derbas bû yanî solê wextê solê ribek saet nîv saet. Mîr ket hundir ew û cemaeta xwe. Wê çawa bike ket pişt Memo. Ebaka xwe lê da hev û xist pişta xwe ewa. Rabû Tajdîn jî birakê wî dist birakê pismamê mîr e. Ew ji rûnişt rabû biskê wê, guliyê wê di hûçikê ebayê rê dayê. Yanî got ez mezeqek teng de me. Ha karkî bike ji min re min xelas ke ez ê ez û Zînê her jî bên kuştin bi mena peyvê. Rê dayê divê Tajdîn reviya çû malê. Çû malê got sitiyê rabi li min dereng e, îro min digel vî malî ceng û herb e. Got rabi zarokê xwe bigire bigihê mala bavê xwe ez ê vî malî bişewitînim. Eman zeman çi bû got ez te dibêjim derkev agir ber ra xênî da. Divê agir girte xan û mana, wî girte gazî û fîxana. Got haho! Piştî agir baş germ bû got haho! Haho ilm hat got wele xaniyê Tajîn şewitî. Mîr û heyeta xwe û cemaeta xwe tev dirabûn çûn gaziyê, Zînê çû koşka xwe û Memo jî çû gaziya hewarê. Dibine malê xwe ji bona birayê xwe dostê dostê xwe ne bira bû dostê wî bû. Malê xwe xaniyê xwe şewitan ji bona dostê xwe xelas kir ji mirinê. A bira ew bira ne. Ne û pismamê mîr ha. Xwa mîr li cem min sitiyê û Zînê jî dibin baltûza wî. Mala xwe xaniyê xwe şewitan ji bona Zînê û Memo xelas kir. Bira wan dostayî wa yanî netîce heye a mehebetê û rastiyê wa ye. Ewala wê çaxê Tajdîn Memo xelas kir. Xistû paş xwe ebaka xwe lê da hev û mîr jî derbasî dîwanê bû ew heyeta wî tev dê û rabû Tajdîn jî wan re bû. Rê Tajdîn da Tajdîn çû xaniyê xwe şewita. Rabe ji min re were muqabê yê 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 yên bêşik bi te re ez em mucadê yên şertê me digel te ey serfiraz her çî te divê ji bo te dilxwaz Lê mîn ji kuran hebûn ciwanek, mehbûb û zemanek û wedanek. Yûsêf ji melaheta wî mehbûb, Rustem ji şecaeta wî mexlûb. Divê Yûsif ji xweşikbûnê jî wek wî nedihat. Yanî ew wek Yûsif bû, ji hingî wek xweşik bû, wek Yûsif, Nebî Yûsif bû û ji mêraniyê jî wek Rustem bû. Rustem ji şecaeta wî mexlûb, yanî ji şecaetê ji mêraniyê Rustem ji ber direviya. Yanî wer wesfê wî dayî ha ê Memo dayî. Yûsêf ji melaheta wî mehbûb, Rustem ji şecaeta wî mexlûb. Hem sohbet û hem demê memê bû, hem şahî û hem hem û hem memê xemê xemê memê bûn. Serdarê kuran bi navê Gurgîn, filhalê xeber gihande Tajdîn. Ew bet lê gubû ji halê waqif, rabûn bi wî re Çeko û Arif. Tajdîn û Çeko û Arif birê hev in, pismamê Mîrê Botan e, destbirakê Memo ne. Dostê wî ne, muhibî wî ne. Şêran ferisandin bi qeyd û zincîr, her sê bi tebayan çûne nik mîr. Her sê çûn cem mîr reca Memo bikin. Tajdîn got digel bira bi me şad Kabê ji bo Memê du şeş hat. Fîl û rix û kerkedan guhatin Dên mîr û muellimê xwe matin. Zanîn got Memo bi bend û bazî Mîr gote Memê du deste taze. Sê dest ji mîr birin temamî Mifsid fikirî ji wî meqamî. Sê dest wextê ji mîr bir Memo zora wî bir sê dest divê mifsid fikirî. Beko fikirî wê çi karekî bike. Zîndî go li pencer û diyare mehrê li li mehê dikizm nezare. Bidxwah û binê çi hîle rakir go bine fikirî wê çi hîlê wan rake. Ev reng e bihaneyek ewa eda kir. Go bend û leyzê wecih bidorin hûn her du cîhan bi hev re bigorin. Go cihê xwe bi hev re bigorin. Biguherin çê nabe. Go xanê yê wê Memo zora mîr bibe. Rabû mîr anîn dewsa Memo û Memo birin dewsa wî. Çavê Memo mal pencer û şebakan, hespê xwe dida peyakan. Ê pişta mîr ket zînê. Zîn nema îja wê xwe şebakê derxe rê wî bide. Û Memo jî çavê wî lê yê. Memo li wira yê û zîn ev û ta mîr li vira yê. Îja dibêje wê çaxê mifsid fikirî rabû go ne wa bi go wê wê zora mîr bibe. Zîndî go li pencer û diyar e, mehrê li memê dikit nedar e. Bi dixwahê benê çi hîle rakir, ev renge bihaneyek eda kir. Go bend û leyz û cih bidorin, hûn her du cîhan bi hev bigorin. Mem dê bi bitin vê carê mexlûb. Go îca wa bibe go memê bireve. Wê zorayî bibe. Hasil dê bitin ji bo te metlûb. Mîr rabû we çû cihê memê jar, mem hate cihê ji pêş ve dêldar. Çavê di memê godîn rixê zîn, mifdane bi bi destê xwe fîl û ferezîn. Fîl û ferezîn çû mana xwe kişa wî mat bû çû. Dil maye li pencer û şebakan, hespê xwe dida li heft peyakan. Mîr mîr bêr ji me mê temamê şezdest mem mem bû ji me ya ji pêş ve sermest mem xecilî xecilî xwîn tê nema got wî zora min bir ku îca ez ê çawa bikim îca Mîr got te memê me bi me be dilxwaz wî got bi bikî çi ye te dêldar Mîr got me xerez ne kes be mal e mexsûd e ji te keşfe hal e got mexseda min ne ku ez mal ji te bistînim. Min tu biriyê. Ez dixwazim keşfa halê te bikim ka dilê te li ba kê heye. Metlûb e ji le'b û bend û bazan qet nîne bi bi xeyrî keşf û razan. Şertê me ew e bikî tu eqrar kadî kanî di dinê kî ye te dildar. Dilê te li cem kê heye li vê dinyayê? Îja îja bekoyê peyve. Ger laeq ger ne laeq e ew bibînim malê bidim ez ji bo te bînim. Go laeq e ez ê mal bidim ez ê ji te re bînim. Sahib xerede di wextê firset tana xwe ji rengê def'ê tohmet go min diye ya memê hebandî beko dibêje. Di wê ag min diyî memo jê hez kiriye. Go min diye ya memê hebandî kêjek ereba lêv reşe lêv deqandî. Ser ta bi piyan reşe weke qîr ne laeqe behs û xwestina mîr. Go yek reşe Qî wek qîrê yê, lê vê wê deqandî yê, tê çawa her ser cila wan rûnê? Di vê te'nê di memê we reng eser kir, yekcarî ji eqlê bê xeber kir. Te'ne di memê re da, got, te'n lê xist, got, yek reş e, tê çawa mîr got tê here. Îca divê behra dilê dil pe pir lê bi xweş hat, ta kamê bi gazî û xuroş hat. Got, qet ne weye wekî wî gotî, mîrên periya dilê min sotî, perda dilê min şewitand, ne werê yê. Şehzade ye şehneşîn mekane unqa wê bilind e aşiyane. Got yek xaniyê dudadê tebeqa dudadê yê û navê wê melayîke sûn dixwin bi navê Zînê. Got Zînê yê. Îja mîr tan di mîr xist. Mîranî ye ew got eslê wê mîranî yê ji mîrayê xwe mîr e. Mîranî ye ew ji nesla pak e, nûranî ye ew ne avê xak e. Ser defterê hor û nazenîn e, her çend e melek bi navê Zînê sûn dixwin bi navê Zînê. Mîr ev xebera xîlafî heybet gava go bihîste hate xîret. Wî go îcar îcar go qet ne weye. Wî gote qet ne wey wî gote qebîleya xulaman hûn bo çi gelî yemek heraman. Ji zilamê xwe re go go gelî yemek herama ez nan didim we ka ji bo çi rabim wî bigirim ez ê wî bikujim bi ibret. Vî nakisî nagirim bi zillet da ez bikujim ewî bi ibret. Rabûne Memê 200 xedan fer du du egîtî wî ra 200 egît rabûnê yê. Mem rabûye pê bi dest û xencer. Xencera xwe kişandî wê li ber 200 însanî di ber du însanan nikare. Tajdîn û Çeko digel birane rabûn bi teesub û tebane. Gotin gelî cundiya vewestin vekişin. Wan jêr û Tajîn û Çeko jêr gotin ji wan re got ku vekirin ji eskerî wî re got zilamî wî re got gelî cundiyan vewestin hûn cumle ne serxweş û ne mestin ne malê we di ber me heye û ne me kes ji we kuştinî vegerin heta hûn memê bikin guriftar 500 dê ji we bibin birîndar hûn serrimekê li memê xînin 500 hebê birîndar bibin vekişin îşê xwe jî xelas kirin nav lepê mîr xelas kirin Tajîn wê ji neqlê neqlek din bi fena rabû girtin. Girtin bera zîndanê dan, hiştin. Xwarin mar nav sênîka jêr dişandin heta mir. Mir rabû da zînê, zînê çûne rî mirî. Melayê Cizîrî, Melayê Cizîrî ê wî bi xwe xwedayî bû. Ê wî bi xwedayî bû ne ne keçik ne hedef bes bûka mîrê bûka mîrê bota wî jî kir hedefê. Ne dengbêj heta ku keçikê nexin meselê Nizanin li hev bînin. Illa keçik dikin hedef heta anha Cegerxwîn Kurdistan kirî keçik û dibêje. Dibêje heta besta wî lê radibe çê dibe. Eslê wê Kurdistan ne keçikê. Mihebeta kêfa wî ji Kurdistanê tê. Kirî ji hedefa xwe kirî keçik heta li ser Kurdistanê jî şi'ra dibêjit meriv dê qey bi keçikar dipeyivê keyfa wî ji keçikar tê. Hale û hale hedefa wî Kurdistan e ku Kurdistan bi ser xwe ser xwe bibe bi ser xwe û xelas bike. Îja Melayê Cizîrî bi rastî welleh Melayê Cizîrî Îro ji derba xencerê lazim bi êşanî melaya Teşbîhê zilfa dîlberê zanim perîşanî melaya Zanim perîşanî ji dil bê hed bi êşanî ji dêl Teşbîhê biryanî ji dil bi lehne însanî mela Biryan zanî çi yê? Biryan li zozana ez û Seyda çûn zozana em çûn cem mala apê wî ew jî Omerîn e mala birê viya. Seydayê min Abdulbaqî Melê Dirbîsî bû, em çûn li wira 28 roja em li zozana man. Îca biryan mêvanê wan bên ê yekî ezîz bi, maqûl bi, axa bi, şêx bi, mela bi ji wan re pez digiron, paqij dikin û sîxt lê radikin bi saxî ha cismê wî kamil. Dixin tenûrê û derî lê digirin. Du saet, sê saet heta dibe tu destê xwe çawa dabê bi destê te tê, dibe wek hevîr. Eja biryan ev îja wî jî gotî, gotî ez bûm wek goştê biryanê. Yanî tu destê xwe bavê kî de heliyayî keliyayî. Mela gotiya. Biryan ew û peza dixin tenûrê, ji mêvanê xwe re çêdikin, li vira diheşînin, birincê dixinê û dixin sîtila dikelînin. Ê wan biryan dixin tenûrê, biryan. Zanim perîşanî ji dêl, bê hed bi êşanî ji dêl, teşbîhê biryanî ji dêl, bi leh ne însanî mela avêtî xwe. Bi leh çi teb'et ademî, yekser dibim yek alemî, derbayê qaf û qelzemî, yan çerx û gerdanî mela ya. Ya Reb çi wê muhnet kişî, ser ta qedem têk ateşî, mecrûhê qews û tozreşî, lewdir bi pêkanî mela ya. Zanim ji eşqa we ji ejehê yê, behrek ji narê Ellahê ye, îro li mah û xergehê yê, teşbîhê sîwanî mela ya. Ev sîne ya wek na yûney, pir lê kişandin dax û key, key kewin û dax jî kewin, bi erebî dax e, bi kurmancî kew, kewa lêk. Pir lê kişandin dax û key, her dil bi na ehlan û ney, ya Reb çi nadanî mela ya. Derdane ya dîm gewher e, ya ayînê ya Eskender e, enya yoka Eskender e. Bê mirwetê dilkerker e, ye mecrûhê xalanî mela ya. Dilkerker yanî qetqetî, qetqetî kir. Giran e, giran e. Hûn bi xêr hatine, serçavar hatine, ehlen we sehlen û Xwedê tiştek li cem me hebû ba me ji wer got û çi hebe jî dîsa em cahiz in, em hazir in û çi wext hebe jî em cahiz in înşeallah. Ser sera ser çava bi hatina we û bi dîtina we, bi naskirina we em gelkî memnûn in, em gelkî teşekura we dikin. Ser çavê min gelekî bi xêr û xweşî hatine.